Şiroveya me jî vê nivîskar û şirovekarê siyasî rêzdar Doktor Mehmûd Ebbas vê ji me re bike ji Texas Amerîkayê ve bi me re ye ez ji gotareke vî bi xwe re dest pê bikim. Rêzdar Doktor Mehmûd dem baş te gotarek nivîsiye. Di gotara te de hejmarek pirs tê de hene. Pirsên balkêş te kirîne. Pirsek ev e dibêje kî ne yên ku navçeyên sinoriyên Tirkiyê topbaran dikin? Gelo ew e kirêgirtiyên Tirkiyê ne yan grûpên ne di kontrolê de ne? Bi bawera te kî ne? Yanî tu te ew pirse bi xwe ji xwe kiriye yan tu kî dikî? Bi rastî pirseke balkêş e. Ez min ji xwe jî kiriye û min ji teban yê çavnêr yê ku berpirsyar in divê herêma çi rêveberiya xweser de bê çi Amerîkî bi xwe bin yanî ji kê ew çavnêrê Amerîkî û Rûsî li wê herêmê ew yê ku bêhtir karibin vana bizanibin ji ber diriya satelayta ve bê diriya çavnêrê wa bi dikarin bizanibin ka gelo ev Tirkiye wextê ku êrîş ji kê ve êrîşî hat kê rast e weke ku didê xuyakirin in reda Rêveberiya Xweser tê Qesedê dike yanî ew bi xwe hineka dişêne ji bonî vê bombebarankirinê bike wê asta ku inu wellahî weke di dê xuyakirin ewlehî di ser sînora wê de nîne gereke rê bidinê de de êrîşê bike de ewlehîkê çê bike. Taban li vê derê Amerîka û Rûsya çima nadin çima nadine xuyakirin ev jî ke cihê yanî pirsekê ye. Taban her du bercewendiyê wê hene û bercewendiyê navdewletî ne û bercewendiyê di hundir wê Sûrî de jikê û heta bercewendiyê wê navê Tirkiyê re tê dimêzênê. Yek weke Amerîka îro heta wextê ku beşê di dua ji S 400 kişandî û Amerîka dey nake. Demeke ku tiştekî gelekî giran heye. Fe Amerîka wextê ku nadê xuyakirin ev êrîşê ha ser çi astê tê kirin û û çima erênî jê hatiye kirin. Erênî ji aliyê Rûsya ve jî hatiye kirin û erênî ji aliyê Amerîka ve jî hatiye kirin. Bombebarankirinê tu çi qasî bikê bes êrîşê neke. Eva ha çima hatiye kirin ev jî kê dijê pirsê ye bi rastî li vê derê. Ez bawer dikim gereke rêveberiya xweser xweşik ji wa şandê Amerîkî yê ku li hundirû de gereke ji wana ya fişarekê berdê ya bidê xuya kirin û heta kîja astê wê Tirkiyê vê êrîşê bike. Baş. Ez bi xwe Lê niha niha gumana te ya ku bihêz be kîjan e? Aya Grûpên ku em dikarin bêjin li Rojavayê Kurdistanê ne lê ne gelekî dibin kontrola Rêveberiya Xweser de ne yan jî dibê grûpek bin ku bi hevdestî li gel Tirkiyê tiştek wiha bikin. Na ez ez bi xwe bi pirraniya wê na dixime sukra Tirkî de. Tirkî bi taybet destekê dewleteke gelekî giring e û destê wê na dirêj e di çi di warê leşkerî de bê, çi di warê diplomasî, siyasî de bê û heta ci di warê îstixbarata de bê. Destê wê gelekî dirêj e û armanca wê na xuya ye. Armanca wê na hatiya weke gotî dorpêçkirin ji aliyê Rûsya û Amerîka ve. Vê armanca ha wê nesekinîn. Yan çi rê rê li cem wê gelek hene. Weke di berî niha carkê min gotiye planê wê yek heye û di do heye û sê heye. Weke dewleteke wilqa giring wextê ku îro Amerîka û Rûsya jêr nehiştin ku êrîşekê bike li herêmê bi taybet wê planê du û siya bigihînin. Vê ez dûr nabînim ku ev kesê ha hinekê wê ne wê Ya perwerde kirina, ya wa dişiyênin, ya yanî bi perana, yanî heta ez dûr nabînim hinek ji wa grûpê ku navê wan dibin ceyş leşkerê neştîmanî û hinek ji wa grûpa şiyan dibin cil û macil lê kiribin û û ev êrîş kiribin. Di dîrokê de tu dimeyzînê dewleta gelek hîlê halo kirina. Heta şerê cîhanê di dûa wextê ku dest pê kir Elmanya grûpa ku lo şiyan de Bolonya û ev şerekî wilo kir şiyan di bi navê Bolonya êrîşî Sînorê Elmanya kir û şerê cîhana di dû dest pê kir. Ez dûr nabînim ku Tirkiye grûp newilo çêkir binîn. Ez xwe bêhtir vêna balansa vêna didim xuya kirin. Doktor. Ev weke name ye taban. Wextê ku wilo dike name ye ji Amerîka re jî û name ye ji Rûsya re jî û û heta name ye ji pozisyona Sûrî re ya ku îro dijî Tirkî dirabê ser wê banga wezîrê wê derve yê ku meselen dixwaze têkiliya bi Sûriyê bike. Ez bawer dikim ev nameke heta ji opozisyona Sûriyê. Mijara mijara stratejiya Tirkiyê ji bo opozisyona Sûriyê wê çawa be em ê werin ser vê yekê lê carê em li ser mijarên germ biaxivin. Şevê din bangek li mizgefta Qerqamûşa Dîlokê hatiye kirin. Me gelek behs kir di vê boltena xwe de ku vê operasyonek dest pê bike xelk dernekeve netirse bi bawera te tişteke bi sudfe bûye yan jî plankiriye. Yek ji van Na, bi taybet û divê çarçova di va karê halo da yanî bangê halo wextê got tê kirin çi direkt bê çi endirekt bê ev bîkûn plankiriye planek tê de heye yanî bes in weke bêjin xuyakirin û Tirkiye wê êrîşekê bike heta niha nayê xuyakirin ne ji aliyê Amerîkiya ve û ne ji aliyê Rûsya ve wê Tirkiye êrîş bike ji ber wilo ji kê tu dimeyzênî Yanî tiştê yek emîn di destê Tirkî de maye bombebarankirinê heta weke îro wextê ku ji ji asta drona. Corona derket heta asta tayara pêk bêne ji bo nî ku bêhtir dengekî meztir pê bixê di nav dewletî de û di nav heremê de hem metirsîkê bêhtir ferah bike û hem ji ke yanî bigihê asta netewa em ê bêjin yê ku key îro NATO wana ji ke de bixê nav de ino şer ev ewlehiya min di xeterê de ez yek ji yê NATO me. Yanî ev yanî pêkanîna tayara di vê kêdîkê de tiştekî gelekî mezin ez bawer dikim ew kesê ku ew axeftin kirî bi plan e. Doktor Mehmûd, em dizanin ku Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu behsa aştiyekê dikir di navbera opozîsyon û desthilata Sûriyê, heta peywendiyên Tirkiyê û Sûriyê. Di warê îstixbaratî de peywendî berdewam hebûne, Hakan Fîdan serdana Şamê kiriye. Zêdebûna êrişên Tirkiyê çi manayekê ye, bi taybetî li dijî hêzên Sûriyê bi xwe tê kirin, leşkerên Sûriyê tên kuştin. Ji xwe li vê demê zê siyaset siyaset û berjewendî di vir de xuya dike. Ew yek jê rejîm hê xwe wilo dibînê xurt di pişt Îran di riya Îranê ve di riya Rûsya de taban hinek hinek fişara Îranî ser heye ku Rûsya xwe rejîma Beşar Esed wê banga ya wezîrê xariciyê zû bi zû qebûl neke. Di axiftin ez bawer dikim wê bê kirin. Ez dûr nabînim nêzîk ji vê heyvê di heyv sê heyvê werê di her du heyvê nêzîk de heta Heyet Tehrîr Şam wê Tirkî fişarekê berdê ser got navê wê belkî biguherê bike ceyşê leşk ceyşê neştîmanî da karibin Îrankê peywendiya bi bi rejîmê re bike di bin sehawê de ya di dua ji ber ku gelek êrîş yanî gelek dijî wê axiftinê derket ji opozisyona Sûrî ya ya ku goveşartî ya ku serdestê wê gelek heye ji bo nî ku bidê xuyakirin ji wê re inu ez wextê ku behs dikim inu zê pey yanî Va ez rejîma Beşar dixim, ez pê re nadim û nastînim. Hûn di aramîkê de ne, hûn ê di bin siha min de bimînin heta wextê ku ez pemendiya cihekê xwe ji wir bînim. Yanî weke tu mêzê yanî dilê wa xweş dike di bingeha xwe de axiftina wezîrê wî xariciyê bi taybet madem hatiye gotin wê ev proses pêş keve wê ferah bê roj bi roj. Taban wê hinek kirasa pê de bike weke vê êrîşa ku îro ser rejîmê. Taban weke ku em dizanin di warê leşkerî de ev êrîş Hemberî êrîşa rejîma Beşar bûye ku li ser bêsa Tirkî kir li Idlibê taban ev na di warê leşkerî de ev sandem heye û di warekî dî de ji kê ku ku em dizanin ev di hemberî opozisyona Tirkî de Erdogan kir ji ber ku opozisyona Tirkî dibêjê dibê ev axiftina ku me digot gereke têkiliya bi rejîmê re bike hê ji beriya çend sala ve niha tu tê kirin yanî tu dikarê bêjê bê nijbûnî bêjê bê ez Ne kêmî me va hilpejartina ez dikim karekî ji bo miletê dikim. Doktor. Yanî tu gelek nûçe di vê de de hene taban gelek name di vê xalê de hene. Belê. Tu dibînî ku stratejiya Tirkiyê li hember Sûriyê bi giştî û li hember opozisyona Sûriyê bi taybetî di ber guhertinekê de ye. Dixwaze ku stratejiya xwe biguhere bo pirsa Sûriyê. Li gor berjewendiya wê na ya gotê xuyakirin wê biguherê. Guhertina wê bêne kirin û guhertina ferah jî bêne kirin. Çi ne ew guhertina wê çi lê bêt? Yani yek jê yek jê wê têkiliya belkî di riya Rûsya re di destpêkê de bike bi rejîma Beşar re. Wê opozisyona Sûrî ev yanî saziyê wilo tekfîrî wana wê ji hewlê hilênin wê wana hilênê wê bike weka leşkerê Neştîmanî weke ku li Efrînê wana di bin seha yeka yanî leşkerekî azad e, leşkerekî dawa aştiyê dike, dawa têkiliya dike bi rejîmê re ne dijê wê naye. Ya di ya dî wê bêhtir bikeve balansê de di neqeba alîkarîkê ew têkiliya bi Rûsya re bikaribin her du pev re fişarekê berdin ser Amerîkiya bi şertê ku karibin her du jikê bihêlin goya rejîm vegerê herema Kurdî Yanî meselen herêma Kurdî ji hundirê sînor sih kîlometrî bikişînin û û yanî bingeha ya yanî bingeha ya Rûsya bikeve wê herêmê de ew Tirkî yanî rejîm vegerê. Ez xwe dimeyzênim siyaseta Erdogan ji niha heta hilpejartina wê gelek guhertin bêne kirin û hemîjkê ji bo nî go qizincîkê bike di hilpejartinê werê de bê di hemberî opozisyonê de. Go wilo neke ez bawer dikim wê gelekî bixisirê di hilpejartina. Di guhertina wê stratejiyê de doktor Kurd li Rojavayê Kurdistanê wê ziyanê bibînin yan jî aramiyekê wê ji wan re çêbibe? Tiştê mixabin û Amerîka wextê ku ser vê ne axiftinê yanî ser vê weke dibêjin. Yanî samt ya ku naaxivê heta vê kêlîkê ku bimînê, ez bawer dikim wê yanî êşekê bixwe, wê wê tadarîkê bixwe. Heger guhertinekê nexê nav xwe de rêveberiya xweser ya qesedê bê guhertinekê nekê, çi di warê siyasî de bê, çi di warê daxwaziya wê na wekan ji bo nîntewa miletê Kurd bê, çi têkiliyê wê bi tevgera Kurdî dî re bê, wextê ku ti guhertina nekê ez bawer dikim wê gelek wê êş ser bê kirin. Taban Amerîka wextê ku vê bêdengî dimênê di vê warî de, ew bi xwe bêdengiya wê na ji bo nî ku Tirkî nexe serê belkî di şerê wê yî ku belkî şerek derkeve neqeba wê China de ji bo nî ku qizincîkê ji Tirkî berê bike di pêşerojê de yanî. Ez bawer dikim ji ber vê na yanî dikarê Kurda bifiroşê ji bo nî berjewendiya xwe yî pêşerojê de. Heta vê kêlîkê berjewendiya Amerîkî nagihê wê astê, hê berjewendiya Amerîkî wê bimîne Sûrî de û Sûrî weke parçeke ji stratîciya wê di Rojhilatî Navîn de û Kurd teban beşê herî mezin in. Gereke heta vê kêlîkê hêza Kurd li çi rêveberiya xwe ser bê çi qas qizincîkê jê bike guhertinekê bike. Gota gotek heye em bizanibin nirxandina te çawa ye ji bo vê gotegotê ku qaşo Tirkiye Amerîkayê Amerîkayê ji opozisyonê re gotiye hindek Wê desthilateke xwecihî jê re çêbike, piştîvaniya wê bike li hindek navçeyên Sûriyê, wê nizîkî Hesedê bike li hember rejîma Sûriyê, bi awayekî ji Tirkiyê dûr bixe. Yanî tişteke wiha beraqil e bi bawera te? Eger heye pêkan e tiştê wiha. Kerê dubare bike yanî qeza te Tirkiyê wê bilo Ne, Amerîka piştîvaniya opozisyona Sûriyê bike, desthilateke xwecihî ji wan re çêbike di nava Sûriyê de, Ku wan hindekî ji Tirkiyeyê dûr bike, nizîkî Hesedê û Kurdan bike. Na ev ev axiftin hate kirin gerîn berîn hajiyakê hatibû axiftin niha axiftin dîsa wila ku propaganda hatin kirin bes ez bawer dikim çi wezîrê derveyî Amerîkî Austin berîn ha wextê ku carekê ev têkilî kiribûn hêj zû de 2014 de û nek hate armanca ji hingî ve yanî bîr û baweriyê Amerîkiya nema opozisyona Sûrî tê. Yanî opozisyona Sûrî nabînê yeke neştimanî yê ku karibê piştgirtiyê pê bike heta wê wê wî wê opozisyonê derxê. Ez ez ne di wê baweriyê de me ino Amerîka wê piştgirtiya opozisyonekê bike. Ya yek emîn, hêza yek emîn ya ku piştgirtiya xwe pê ve dike û ku çi daxwaziyê armancê xwe dimeşîne çi di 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 aliyê dijê DAIŞ de çi hebûna wê na di heremê de yê opozisyona yek emîn ê Qesed e yanî ya rêveberiya xweser e. Ev ev propagand me berî niha jî his kirî ev axeftin niha nî jî ke dixwazin propagandek ez bawer dikim ev na belkî ji aliyê Tirkî ve ev propaganda derdikevê ji bo nî ku bidê xuyakirin in welahî heya Amerîka dev ji Qesedê berde piştgirtiya opozisyona Sûrî bike û ji ber wilo jî kê niha newşeke nû derket belkî hûn pê nehesana Tirkî kar dike ji bo nî ew saziyê ku li Idlibê navê wana biguherê bike cêşê cêşê niştimanî weke cêşê ku li Efrînê yanî ew Heyete Tehrîr Şam û grûpê wana timama biguherê çi seroka biguherê çi nav biguherê ev niha tê axiftin ser vê tê kirin li cem Tirka û nêzîk belkî ev ev axiftin derkeve ser mîdya jî yanî lê ji ber wilo jî ez bawer nakim Amerîka bîr û baweriya wê na bo opozisyonê heta nav jî bê guhertin Di warê yanî CIA û ewna xweşik ve dizanin û hemû grûp di lîsta terorîstên de ne çi cem Amerîkî ye û çi cem Rûsa. Heta wextê ku Amerîka piştgirtiya we bike tu wê nikaribê tu siba tu giftigoya bi Rûsa re bike yanî bi rejîmê re bike ku aştîkê bixê Sûrî de. Doktor Mehmûd Abbas, şirovekarê siyasî ji Teksasê ve bi me re wî gelek spas bo te.